Luleper, luleper, li beyarikê, li taldeyekê veder. Bi kîjan êşê ved hewînî behna xwe? Ji kîjan kezerê? Ji kîjan rondikê? Ji kîjan dilopa xwînê? Ji dilê kê diniqutî? Luleper, êşan nedider. Ev taldeya veder. Ew wargeha bê ser û ber. Ev rûgeha reng qemer. Ew dilgeha birîn bi xençer. Luleper, demsal di nava demsalê da li çaleke bêbinî geliyên herî watedar dinixumîne. Geliyên ji temenê evîna min a talan kirî, evîna min a bizmik lêkirî, evîna min a di nav van geliyan da ji bîr kirî. Ax, luleper, were xwe nede aliyê veder. Ev em ên ji hev belav. Ew em ên bêsîtav. Ev em ên wekî ribadan hevxwir. Ew em ên li dij hev wek şûr. Erê luleper, ji êşan dizên kaniyên vê axê. Di malzaroka kovanan da geliyên bêdestûr têne ber. Gana vê dîrokê heram e, bi tovikê janê hatiye meyandin. Luleper, êşan nedider. Ev taldeya veder. Ev wargeha bê ser û ber. Ev rûgeha reng qemer. Ew dilgeha birîn bi xençer. Luleper, ax, luleper, zimanê min ji bo çi bigiritê? Peyv dixesin, di nava hilmijîna windakirinê da nayên rêzê gotin. Nakevin dû hev, saz nabin hevok. Asê dibe, ev dûr dikeve dibe ew. Ew winda dibe, dibe ew e dîtir. Ew ê dîtir xwe li tu asoyan ranagire. Veder, derbeder, bêşin û bêdever. Ax, luleper, nayê gotin ka çend giran e ev keder. Luleper, kêliya herî rast, bizaveke serbest. Bey ku tu li dûrê demê bialiqî, di nava henasa min da diqerise. Hilmijîneke bêqîmet, di rondika çavê min da winda dibe. Ev hemû evên min winda dibin. Hemû evên min terka min dikin. Çi xerîbin ewsa? Li valahiyeke veder, li vederiyeke vala, di nava hilmijîna kêlikeke pûş da dibim. Luleper, çi ecêbin ewsa? Kengê bixwazim winda dibim. Bêhna te seh dikim. Kengê bixwazim te bêhn dikim. Te winda dikim. Tu jî çi zû diçilmişî, luleper.